Naskê dîrokê de wek civaka Êzîdî çiqasî rastî fermana hatin, çiqasî rastî komkujiya hatin. Lê dîsa heta roja îro min karin bêjin vê vî gelî ber xwe da, vê civakê li xwe ber ber xwe da. Veger hingî kura dîrokê belkî ew fermanê hatin ser gelê Êzîdî em bêjin 74 ferman belkî em ne şahidê bûn anî dîrokê jî ew ferman heme êşa wan azarê wan ku bi serê vî gelî dihatî nenivîsandibûn lê fermana 2014 cîhan heme şahidê wê bû ku çilo nava çend saeta da Şingal ji rexê dewletên navnetewî ve ew rexên DAIŞ ve ku hevalbendê wê jî hebûn êrîşî Şingalê kirin, ew qasî kuştin, ew qasî xera kirin, ew qasî destdirêjî ser jina bêhtir em karin bêjin wek jinên Êzîdî yanî giha hejmara 5000 keç û jinên Êzîdî dîl ketin destên çeteyên DAIŞê. Her wiha em bêjin gundê Êzîdiya hatin şewitandinê, mezargehê wan ê pîroz hatin şewitandinê. Êzîdî carka din neçar ban ku 74 fermana dîsa jî koçber bibin, koçberî Rojavayê Kurdistanê bibin. û li vê dem karin bêjin rola xelkên Rojavayê Kurdistanê bi hemû pêkhatî xwe ku malê xwe, dilê xwe, alîkarî madî manewî ji gelê Êzîdî re vekirin. Em bêjin heta ku krîdorka mirovahî hat vekirinê ku milet derbasî Rojava bê bijin deha şehîd jî hatin xistinê. Îro em bînin dîsa dîrokê xwe dubare kir li ser gelê Êzîdî ê di Efrînê de, di serê Kaniyê de ku cihê Êzîdî lê dîsa êrîşên dewleta Tirk ser tevahî gela de hatin em bijin dîsa nav de civaka me Êzîdî gundê wan hatin xerakirinê dîsa mezargehên olî hatin xerakirin dîsa em bêjin koçberî pêlên koçberê dîsa dest pê kir yanî em karin bêjin ev civaka ku 74 ferman hatî ser ser serê wî îro em bêjin Êzîdî bêjin wekî kêm netew mane lê îro te vegerê eslê Kurdayetî ke tişke însanê Kurd bipirsê bêjê eslê min Kurd e yanî koka Kurdayetî îro em bêjin gelê Êzîdiya lê mixabin pêşketina şehristanê pêşketina dîn û behweriya hino hino ev gel ma kêm netew lê Tevî wê jî me li ber xwe da heta roja îro li gorî pîroziya em bijin ola xwe li gorî irf û edetê xwe li gorî tiştê ku ji me tê xwestinê wek civaka Êzîdî me li ber xwe da heta roja îro. Ji xwe 2018 de gava ku dewleta Tirk dîsê êrîşê Efrînê kir dîsa em bêjin li wê de hemû ol û behwerî hebûn nav de jî em bêjin 22 gundê Êzîdiya hebû mezargehê wan olî hatin rûxandin. Yanî milet bi giştî neçar bû ku koçberî cihên ewle bûn em bêjin cihên şa wekî şaba wekî Til Rifetê di wir de hinkî em bêjin rêxistina xwe çêkir hinkî em bêjin karîbû êşê ku xwe re ji Efrînê anîbûn karîbû wa êşa hinkî birîn bike lê Dîsa ev jî em bêjin li hinek dewletên navnetewî ku îtîfaqiya wan heye bi hev re ku nehêlin gelê Kurd rehet rûnê carka dê em bînin ev wextî mehek çêbî dîsa dewleta Tirk û hevalbendê wê li gorî îtîfaqî wan dîsa jî xelkê got Tirifat û Şehbe de man dîsa êrîşî wan kirin dîsa jî ew milet bi hemû pêkhatê xwe rastî koçberiyê hat hatin bi cihê ewle niha em behsa rewşa Sûriyê tevayî bikin di vê rewşa niha de em karin bêjin îro herêmên me wekî rêveberiya xweser Bakurê Sûrî ê bi herî bi ewle ne ji ber wê yekê jî yanî ev miletê ku koçber bûyî berê xwe da va herêma ji bo komkujiyê mezin ser gelê me çênebin Şehba de Tirifetê de miletê me berê xwe da cihê bi ewle îro di vir de pêşwaziya wan hat kirinê yanî her keskî derfetê xwe da ku va koçbera pêşwazî bike ji wan re tişta temîn bike yanî milê dîsa em bêjin madî manewî em bînin îro piştî ku sîstema Be'es hilweşihaya yanî ku hikûmeta Şamê ji binî ji ber xwe neda em bêjin nava 24 saeta de hemê bajarê mezin ketin destê Heyet Tehrîr Şam ku wekî ew bêjin ku Sûrîka nû xwazin ava bikin em bêjin destûrka Sûrî nû deynin lê tiştê em bînin îro mixabin ne wekî ku ew bêjin îro em bêjin bêhtir ser gelê Elewî. Yanî em bêjin îro kiryarê xeraban tê kirin yan em ser ragihandinê em bînin em belkî em dûrî dûrî va tiştan em nabin bes lê îro ragihandin bûye dengê heqîqetê her tiştî dê tê xwe kirin îro ser ragihandin bînin çilo bînin yanî hikûmeta Sûrî yan û got yanî qaşo mafê hemû pêkhatiya biparêzî her keskî bi dengê xwe bi rengê xwe bi ola xwe Sûrî kanû de destûr kanû de li îro em bînin cihê wanî pîroz tên xerakirinê em bêjin kenîse îro tên xerakirinê camî tên xerakirinê yanî di hemû mila de em bêjin rumûzê ol û baweriyê hemû tên xerakirinê yanî gelo ev însanê ku îro hatine hê hê emrê vê hikûmetê nebûye mehek niha bi dest ve kiryarê xerab kir siba ê çilo destûrka Nû ji Sûrî re deynên an û îro çiro siba ev pêkhatî tevli bi hev re jiyan bikin. Ya herî girîng ji me re bijin rola jin di nava Sûrî ka nû de çilo bê. Destûriya Sûrî go nû bê danê rola jinê çilo bê. Yanî li gorî go em bînin îro hikûmeta nû hatî çêkirinê îro hêdî hêdî xwazê xwe bi xêmeriyetê bêjin sazî û dezgehê xwe ava kê. Yanî berî belkî me jî dît di muqabelekê wezîrê dîfa ku hatî danînê ji xwe betatan rola jin red kê bêjê jin nikare di milê eskerî de kar bike milê jin nikare saziya birêve bibe bêjê jin êno karîbê di milê xwendinê de di milê talîmê de va kara bike lê ew nizanin îro şoreşa ku hatî çêkirinê şoreşa Rojavayê Kurdistanê pêşengeya jin hatibû çêkirin ev 13 14 salê şoreşa me li ser piyan e pêşengeya jin em bêjin di milê hevseroka saziya de em bêjin taybet di milê eskerî de em bêjin wekî hêza parastina jin YPG ku hatibû avakirin ku bû hêza parastina heme jinên cîhanê ku bû nû em bêjin wekî berxwedana dîrokî ya ku ji rexê YPG ve tê nîşandan em bêjin taybet di Kobanê de di sala 2014 de em bêjin heval Ariyên Mîrkan îro dîsa di Kobanê de em bînin hevalê jin berxwedanîka bê hempe tên meşandinê di hemû wara de çilo îro wextê ku ev hikûmeta nû were wextê ku jin qebûl neke rola jin qebûl neke ku jin em bêjin nîvê civakê ku heta roja îro şoreşa şoreşa me bi jin hatiye naskirin ku şoreşa me ser piyê xwe maye bi rengê jin ê çilo ewnî ev hikûmet ê karîbê destûr kanû deynê ku jin di nav de nebin ê çilo karîbê rêveberî kanû deynê ku rola jin misyona jin di nav de nebe. Yanî em karin bêjin îro wekî jinên Bakur Rojhilatê Sûrî hewldanên mezin hene ku em em şoreşa xwe bi ser bixin. Em şoreşa xwe bixin malê heme jinan lê ku bi vê rengî bi vê rewşê be ku ev hikûmeta nû were qebûlkirina jina destûra Sûrî neke ev jî ê bibe îşkalîk ji bona jina. Helbet jinên Bakur Rojhilatê Sûrî bi hemû pêkhatî xwe bi Kurdê xwe bi Erebê xwe bi Siryanê xwe bi ol û netewê xwe bi Êzîdiyê xwe Kildanê xwe, ermenê xwe xwe xistine hêzik, bêjin em Sûrî ka nû xwazin ku bi rengê ku hemû bawerî karibin tê de jiyan bikin, hemû ol û bawerî li kêleka hev jiyan bikin ku ne bînin îro em bêjin hikûmet ka nû hatiye em ji sîstemkê xelas kirine sîstemka zilim ku li ser milet hatî kirê em hemberî sîstemka di werin ku îro yek jê jina qebûl nake yek jê ol û netewiyê dijî ol û baweriyê dijî li kêleka xwe qebûl nake.